Rewş bi şêwekî giştî rewş tebîî xirab e. Topbarankirina deverê berdewam e. Ji encamê van topbarankirina kêşet gelek kêşe bo deverê çêbîne ji layê emnî ve ke û xelkê me neşêt qesta gundê xwe bikin, neşêt hatinûçûna wan gunda bikin bo meremê her meremekê hebit bo meremê çandinê bit yan meremê xwedinkirina terşûtalî bitin. Sinûrê nahiya Derkarê bi şêwekî am 17 gund heta nûke jêr desthilata me nemaye wekû xelkê wekû hikûmet û wekû xelk. Çunke ketiye bin kontrola leşkerê Tirkiye û çekdarê PKK de. Ew gundê hatine çolkirin serekî ku xelkek lê akincî bî şeranşa Mesîhiya ve şeranşa Bisirmana bî. Xelkê wê neçar bîn qesta bajê re kirin.